Temaşevanên me hêja û ezîz, îro em li kampa Serdemê ne. Li vir jî gelê Efrînê jiyana xwe di bin çadira de didomîne. Em îro derbasî malbateke Efrînî bin. Çîrokên wan, jiyana wan ku çawa jiyan dikin em ê guhdar bikin. Bi me re bin bi bernameya me serpêhatiya malekê. Merhaba ji we re. Em hîro bûne mêvanê malê we. Me xwest em derbasî cawa bin, em hevdu nas bikin. Serî de nivî te bi xêr. Şerîhan Mihemed Hebeş. Şerîhan tu ji kîja gundî ye? Em bi xwe ji Miskê me, bes em ji Dirêsê rûniştine. Cindirê sêrniştiye. Şeriyan te yanî te malê te heye te fekirê zarokê te hene? Erê. Çend zarokê te hene? Sisê ne. Xwedê ji te re bêle. Te heta çend sal e te li Cindirê sêrniştibî? Ê bi xwedê em xwe li derê yanî me mezin bîne. Em li xwe û derê û nifikî min û derê hewşê birî bî em li wir bîne û wir mezin bîne. Û daxê dawet me kir teqrîben sê sal em dawet li derê me kir. Ji bad piştî sê sal em minezihîn em hatin derê nehîn şehba. Eywa yanî bi xwe hûn Cindirêsê rûniştine. Şerî niha te li Cindirêsê te te heytî xwe çû diqedan. Yanî piştî berî ku tu bizewicî piştî tu zewicî niha berî ku tu bizewicî niha ekîd hevol hevolê te hebûn. Û li cem hevdu rûdiniştin û derdiketin. Te heytî xwe wê demê te çû derbas dikir. Xwedê daxê berî dawetê heytî me pir in bî yanî em keçik bîn me yanî hevolê min jî hebîn. Û em diçî mektebê jî dîsa hevalê me hebîn. Heta şeşê me xwendî. Û jê çûn do jî tişkî wate min û fikî min tabon bî em çûm şo korê çolê me dike. Û jê çûn do jî yanê paşê em dergîstî bîn. Me Ê niha di gund de piştî tu zewicî te çi karê mal de dikir? Karê mal me dikir. Yanê malê xwe min ser dikir û min Çilo yanî gerekî malê min e wekî gotî yan malê xwe de yanî min îdare dikir. Yanî wek de Dervê wî te ti kar nedikir? Ti kar nedikir. Heytî te li Cindirêsê xweş bî wê demê? Xweş bî a, rind bî. Niha te wê demê meselan bên qenewîş, tentene te destî xwe yên jî rîs te çê dikir? Na wel bes min dorê şerba çê dikir, derzê min çê dikir. Yanî ey modelê min pê konî min yanî pê zonî bî min jî çê dikir. Wek din na tiştê din çê nedikir. Fetrokê qîzik bî me di elmên ku fêra wêne. Te temam kir? A min temam kir bes min mihel venekir. Tişkî odeyê min fikî min tabon bî min nikonî yanî min çoxê kerebî hikûmetê ji tune bî. Min nikonî min weldê bikirî yanî tiştî xwe îdare kir yanî min mihel vekir. Niha em bên Cindirêsê bi xwe pir mezin dibistan tê de heye di mekteb ne? Lê hebî lê. Heta safî çendê hebû? Şeşê min xwendê xwe bes yanî hebî. Ededî û senedî gerek tê hebe. Hebî lê bes min heta şeşê bi xwe xwend û min berda. Niha cîrantî we bi hev de re çûbûn yanî wek miletî Cindirêsê. Ez hom Cindirêsê bi xwe pir mezin e. Pir rind e wela gî rind bîn gî baş bîn wekî gotî gî ji me çêtir bîn xêr e. Cîranliqî me pir rind bîn gî makî malekê bîn em qîskit gindijî û bila we çabat gindi em gî wek xwek birako bîn em gî bi hev re mezin bîn. Ti pirsgirêk tune bî. Yanî heyetek pir xweş bî. Tu carna difikirî tu herê li bajêr bieyşê? No. Min neda hûnê ku min digot ga ji nirêsê derê me ez ê bimirim. Çunke elmê min cewî ji nirêsê. Yanî ga biçim heta ziyara Heleb dixe qîz min li birokî xwe nefesî min û nedoh der. Min nekira bifitilî malê xwe. Yanî ji nirêsê pir xweş bî. Bajêr nê. No tê ha. Û heta nika waye. Hege yek cara tu ziyara diçiyê bajêr eno Heleb em bên. Te heytî wir çû didî? Wir xweş bû la mo Cindirêsê xweş? Na wele cem Cindirêsê pir xweş bû. Ne mor dimazin bîne. Erê. Cem Cindirêsê yanî ji guda re xweştir bî. Yanî ne di manî manî be'd dawetî xwe jî çîm da 5 roj min Tirkî ma dîsa min neeciband da fitilî ma hatim. Yanî min neeciband. Heytî Tirkî wir te kuk neeciband? Kuk min neeciband. Da 5 roj elê ma ma fitilî. Min neeciband. Hatim Cindirêsê ne nerehet min lo derê nexweş bî. Te mero kidirê mezin be wir xweş e. Niha te munetê xwe bi destê xwe digirt lê ema te dikirî kes te No wele me hinek digirt me hinek ji min digirt yanê. Û dekê min xwe kê min re hore dikirin wan ji min re yanê hore dikirin. Yanê alîkarî te dikirin. A min re hore dikirin. Niha em bên wek bastiq bû der bû zivistanê re te wergî tiştî wana çê dikir? No tiştî me çê nedikir. Te çê nedikir. Xwe ji hûn em jê hez nedike. Ne ê berê ye tiştî hûn kî berê ye ne pir ez ewn wikim. Em jê hez dikim. Bi mane. Niha mûsimê zîtûnê jî hûn diçûn? Lê ez dorên me hebîn wela çend dor me hebîn em diçûn. Bes bi xwe yanê ew nedikir. Bes ê me yanî kulfetî min dêkê me xakê wan me re dişîn me re hare dikirin. Şeriyan çend sal e bi xwe? Bi xwe 33 me. 33 temenekî dirêj be. Zarokê te te got 33 ne? 33 dest te moş dike. Sax be Xwedê bi te re be. Qîzik in lawik in? Lawik in. Lawik in. Xwedê ji te re bêle. Niha ekîd yanî te vê re wextê xwe derbas dikir ne? Lê çiwa derbas heta ne ku wanikî yanî. Ke dûr dikeve, dûr gindê dikeve mesela dikim li ku ne li ku ne tînim û wextê gindê mektebê de bê dîsa mesela lê diheyrim. Heta yanî ke ker mektebê. Sebrê te bidûnî wo qiçikê te nê? Aye vê ene kanim. Heta mişwar ge ez kulfetî xwe kerim derve em bi xwe re dibin. Ez şîn xwe nima danêlim. Xwedê ji te re bêlin. Ji te re zî bê. Em werin cem te jî, em te jî nas bikin. Me Şeriyan nas kir. Navî te bi xêr? Navê min Ferîd Hebeş e. Ferîd tu çend sal e? Ew ew 37. 37 temenekî dirêj be. Niha vi terê Şeriyanê Marko ku ez Cindirêsê me. Ku em te jî nas bikin tu ji kîja gundî? Xwedê exo ew ew ji Boflûrê me bes bes em Cindêsê re niştine. Me ew Cindêsê meh derkirî. Yanî me xwe Cindirêsê re nişte. Me xwe hewş girt. Teqrîben Boflûrê te kok re neniştiye? Na kok. Em berê Heleb bîn. Em çend sal e tu li Heleb bî? Xwedê yanî 24 sal em ew 24 sal em hatin Cindirêsê. 24 salî bî tatê Cindirêsê? Na na 24 sal em ew ê Heleb hatine Cindirêsê. Tatê Cindirêsê. Li Heleb xê te diêşiyê naka tu malbetê xwe bin wê demê na? Heyetî Heleb xweş bû cem te? Bi Xwedê wê çaxlê em çiçik bîn yanî ew ew li vexçê bofkî me ewna dişexilîn. Te dixwend? Te heta çi sefî çendî xwendiye? Eva mektebe kok hene çim ez çar roj çim berdo sofê yekê. Niha piştî wêne te hûn dihatine gund ne diçûn Cindirêsê? Zê ew em diçin gund zêtinê me ew derê bîn. Me çû zêtinê xwe birav dikir çûn em diçin Heleb. Ferîd niha li gund Cindirêsê heyetî Cindirêsê xweş bê lê bajêr xweş bê. Bi xwedê ê Cindirêsê xweş e. Ê Cindirêsê xweş e. Te hevolit te hebû niha tu derdiketê diketê ji xwe re. Çû bî heyetî û dayê tu kinij me re nekî ser Cindirêsê denkê. Wela xweş e xwe Cindirêsê xweş e gel. Yanî em xwe digerîn em ew hevo diçîn ginda digerîn xwe re xweş bî pir xweş bî. We eydit xwe çû hevdara pîroz dikir win wek em bên cîran der. Yanî me eyda xwe hever dike cîran re ew bî yanî cîran me rindtir bîn. Cîranê Baş bîn, a rind bîn. Niha mewsîmê zîtûna wextê min diçûn. Em bi hevdira alîkar dibûn cîranê bar diçûn lê wim tena xwe diçûn. No, yanî me hev re hore dikir. Em hev re hore dikir. Û hege hinek mesela em bên mewsîmê xwe milkî xwe tune ye. Wan vê re alîkar dibûn û ez zêt ya zîtûn tune. Lê zêtnê heşîn me zêt der me ew dikin anê. Hev re hore dikir lê a. Niha Cindirêsê de fewakî dewlet fewakî hene? Ew kêm in. Kêm in. Xêr e? Naçînin, gî ew zîtûn e. Gî zîtûnê pir diçînin. Niha di Cindirêsê de, nakokî ez zanim Cindirês pir mezin e, navçeyê gundê xwe jî hene. Zare tê de hene? Lê hene. Çend zare tê de hene? Bi xwedê. Yek e. Yek tene. Cindirêsê di ya nanê gunda giya heye. Erê bes ke weke Cindirêsê. Heye Yek e, lê e. Navî wê zaretê çi ye? Biz ew e, Wezareta Şêx Mihemed. Hûn diçûne ber ne? Lê e. Jûrî malê me ye mo. Jûrî malê we ye. Niha Ferîd di hundir Cindirêsê de te cût dikir, te korî çolê der tu diçûyî bi xwe? Bi xwedê ez di ew diçim kûkê şiqina, ku ew rewşê kûkê dora me dikula. Dervayê wê te tu korî xwe senetekî xwe te dikir? Ew ê cabolê ez dişixilî. Cabolê. Sax me lê dikir. Bi xwedê ez pir şixilî. Korî te bûye, senetê te bû ew. Di pênc sal şeş sal ez şixilîm tê de. Bi xwe te xwendiye jî? Na. Te kok nexwendiye? Kok nexwendiye. Sofê yekê min berda. Te xêr nexwend temam nekir. Wê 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 çaxnê nerê deqe der tune bî der gotina mektebê der wêş mê. Eywa. Te jî meraqê te ser tune bî pir. Pir meraq tune bî. Niha di hundir Cindirêsê de em bên heke Eîd tê wan diçin cem hevak cîran wan dihatin wan Lê cem em çin cem ev dirûniştin ewna mesela cîranê me dihatin cem me der. Em diçîn ewna dihatin me Eîda xwe bi hev re dikir der. Em digerîn. Wê demê hew heyata xweş bî. Xweş bî ha. Heke tu meselen tu li gund bî tu yek cara ziyara diçûyê Cindirêsê kîjan bi te bêtir xweş bû? Wela Cindêsê xweş e. Cindirêsê xweş. Hûn çend birak in? Em çor in. Çor birak in. Xakê te hene? Di du ne. Di du ne. Hûn naka hûn gil cem hev bûn wê demê Cindirêsê de lê herek li Na em wê çaxê wê çaxê em cem hev bîn erzo bî bîngî. Piştî wê we herek mala xwe tene. Paşê me me erd kirî me poyî kir hey hey ciyê xwe girt. Niha tu û Şerîhanê hûn merî hev in? Na. Hûn ne merî hev in na? Hûn xerîb in. We çû ev di nas kir? Me ev di birekê xokê xwe nas kir. Xokê xwe me ew dayî wan. Ha, we xokê xwe daye wê malê we ev di nas kir. Xwedê we ji hev re bêle. Niha Cindirês texmîn em nas bikin yanî çiqas mal we tê de heye? Yanî wek Cindirêsê de rû şenê ez hûn derdorê wê gund pir in bes ke wek Cindirêsê. Cindirêsê gerek 500 mal ser re jî hebe. Zêde ye ne mezin e. Erê. Yanî Cindirêsê wê demê gî hev di nas dikir wek cîran lê ema yanî ji pirbûnê û ve pir hev di kes nas nedikir yanî. Yanî mesela em dibêjin Cindirês mezin e teqrîben 500 mal heye. Yanî wê 500 mala wek gî hev di nas dikir lê ema na. Ne pir nane bi ser nîvir re. Ser nîvir re. Wek din hevalê te hebin û hevdir derdiketin we derdike yanî min digerîn ji xwe re. Lê em xwe ew ê xwe diçîn bo ew ê ew meydankê dera em xwe digerîn. We ji xwe re digerîn. Hên zêde em bên şikeft di gundî we de hene? Di zara Cindirêsê de? Şiket ewa ye. Lê şiket hene. Çend şikeft hene teqrîben? Yek tê bê heye. Yek e ne? Dibistan jî tê hene. Niha dibistan wê demê ê rejîmê bû. Erê. Lê piştî ziman vebiyê niha em bên zarokê xwe dişandin. Mektebê? Erê. Wê çaxê zarokê me çik bîn. Ne ne cîranê di. Diçin erê rê. Hez dikirin yanî diçin ji xwe re bielmînin der. Ez dixwazim tiştekî pirs bikim yanî te dî niha hêdî hêdî cejnê Newrozê tê yanî wê demê li her gundekî Em bên di şevê agirê Newrozê de, şevê Newrozê de agir vêdixistin. Wê demê we çi dikir di şevê Newrozê de? Hûn li hevdu kom dibûn û agir vêdixist, vênedixist? Me me wê çaxê teker tînan, me or vêdixist. Li wê wê çaxê me or der vêdixist, li giya Milet pirka vêdixist. Dûrê em anikî dûrê kom dibîn. Yanî wê çaxê tu pey dihesî manega xwe hebî, xweş bû wê demê. Lê a. Niha erkî pirs kim, te wê demê te tişt çêdikir em bên wek demsê tire. Te bi destî xwe tiştî wena çêkiriye? Bi xwedê dêkê min çêdikir. Dêkê te çêdikir. Te vê re alîkar Em nizanîn. Me vê re ew ew birûj der tînan. Te alîkar dikir. Me me vê re ewrêke hore dikir. Mereqê te hebû tu bi xwe bi elmê wa tiştnan lê na. Erê. Mereqê te hebû. Ku em hên zêdetir ji me re deng yanî ser gund, dervûyî wênê. Yanî mesela em bên hovîn tê we çi dikir, hûn derdiketin. Bi xwe yanî ez diçûm şixula xwe dihatim mal, me qiçik xwe re min ders xwe digerandin der. Zarok li vê wê demê hevalê zarokî te hebûne ew ji xwe re diftilîn yanî li hev di kom dibûn, dilîstin. Te yek cara diçî Efrîn jî. Karî te bi xwe li Efrîn bû? Xwe ew ê gundo gîbî. Ha gundo gîbî. Em ew ê qijî mo kûro gider em digerîn. Saqif kider hebî me çî lê dikir. Te lê dikir. Yanî wê demê ew şixilî te ji xwe re te re rind bî. Te te dikanî muelbetê xwe Lê xweş bî ha. Yanî yanî em pê dieyşîn. Tu pê dieyşî. Texmîn em bên darê zeytûnê çiqas dar di hundir Cindirêsê de hene? Di pir tê de ne. Te got fabakê kok tê tine ye. Fabakê heye kêm e. Kêm tê de ne. Eceb ji avdanê wê yanê hindik e yanê em bên kêm çandine. Na cakê bi ziraet gî û gî zeytûn derdê ew dikin diçînin. Wê lo me. Gî ew bîn nanê gî elimî de zeytûn a. Niha Cindirêsê gorî wê mezûnbûnê dîkanê seman, dîkanê elbîsê tiştê de hebû. Hebîn lê. Hebû ne? Gitê hebîn ha. Em berê xwe bidin cem te Şerîhan. Niha em bên di mûsimê zeytûna de yanê di wê demê wen bi wê çaxnê mereqê te hebû tu bi xwe herê tu biçînî derbikê yanê hezkirinê te ji wê çandinê zeytûna re hebû? Xwedê daxe qîz me pir nedixwest. Ez diçûm min pir nedixwest ez herim. Î welê bavkî min hebî min nedixwest ez herim. Bes ez diçûm jî ger diçûm jî yanê nerind dişixulî. Yanî min hez dikir ev bikim. Ya ku nediçûm yo jî ger biçûma yanî min xwe rind didayê. Niha te digot el mal wê demê te got ez dorê şerpa çêdikim. Marik min çêdikir. Em bên qîzkê cîrana wê demê kes hebû ina dihatin te re me vir rûdiniştê we çêdikir. Hevalê me hebîn wele. Qîzkê cîranê me hebîn. Heta naka ew hevalê te yanî hevalê te piştî te zewicê tesîrê bi eleqê we kir lê hema nebûn bi hevza deyn dikirin û diçîn dihatin. Wele niko hinek çîn Tirkiyê hevalê di min ê par û hinek çîn Libnanê û yek jî niko cîrankî me ew jî niko li Cindirêsê de maye ez pir ji wê hez dikim. Şerîha niha hûn çend xwişk û birak in? Em heşt law û sê qîz in. Heşt law û sê qîz in. Xwedanê te jî Cindirêsê bûn wê demê? Ew jî rûniştine Cindirêsê? Em gel Cindirêsê mezin bûn û gel Cindirêsê rûniştin. Xwedanê te jî li cem te bûn ne? Lê em gel Cindirêsê bûn. Molê min jî bi xwe Cindirêsê bû. Niha wê wextê em bên wextê heke em bên hovîn tê ji te mere dixwaze derkeve der tu wê demê demê hovînê de we Heytî xwe we çû derbas kir, we rojê xwe çû derbas dikir. Bi Xwedê ovînê ro înê etleyek li Fetî min bî. Em diçîn ji xwe motorê me hebî. Wê çaxa zorokê min yek bî, wê mezin bî. Em diçîn ji xwe malê xalî min, em diçin gunda. Malê qîzit me etê min li Miskê hebîn em diçîn û derê. Yanî malê xwe tikê ginde gund, em li vir bin Demîlyo em diçîn û derê. Malê xwe kê ginde ji wir bî. Yanî em digerîn. Em digerîn lê, yanî em digerîn. Di motorê yanî ro înê em mesela hovînê ro dixweş em ji xwe wana diçîn. Digerîn. Ê tamam meşî Şerîwan. Zaten Cindirêsê jî yanî zaten hebo ewil bername me ye ku em derbasî dibin û dibin em Cindirêsê ne. Înşallah wekî dibin xwestekê me ye jî ku em rojekê werin Cindirêsê we ziyaret bikin. Hela sehla ser ser û ser çav. Belê Heval Ferîd niha em berdewam bikin. Yanî di destpêkirina şoreşa Rojava de te dît wê demê de hêdî hêdî wek rêxistinan be rêveberiya xweser û çi ji komîn û meclis dibe hêdî hêdî xwe ava kirin. Di wê demê de tu wek kesetekî Efrînî kar û xebatê te di wê demê de çi bû? Ma tu xwe ma tu li vir? Na li Efrînê. Xwedê Efrînê. Ên 2000 de ya ku da du vir de. Yani Yani di wê demê de em bên di 2001 de du de heya 2008 de di wir de. Yani di wir demê de işte em bên rêveberê xwe ser hêdî xwe ava kir. Yani çi ji malê eskerî dibe, siyasî dibe heta em bên komîn û meclis dixwe vekirin. Hêzê parastinê wê demê tu weke setekê Efrînê te rolê te di wir demê de çi bî? Te çi kir û xebat kir? Me ew dikir me me ew derator sîtirê ovê me me wê çanê nixta ov belo dikir. Eywa. Ew bilê xwe re. Ew bilê min derator doco min jî ew xertû ew ew xezan dertê ew dikir tije dikir. Önî me kure ew bilê dikir. Wî derê em derdiketin olîkoriyê mesela herez der. Te herezê derdiketê? Lê komînê xeber da me. Yani pirsgirêk cem malbeta hebû na heke derkevin. Lê na. Na na tu nebî biskilêt. Hûn derdiketin. Berî wek em bîn wek bawekî resmî wek hêzê parastinê were elan kirin hînge we herezê xwe dikir gundî xwe de. Bî çar saet me ew dikir. Sibê hetî vorî me digert herezê xwe. Komîn meclis hate avakirin. Yani me vira xware dikir. We vira xware dikir. Yani te yekcar dişî komî te cî xwe komîn de girt lêna bes te av ser niqta belo. Me komî de ji xware dikir. Te çi kar dikir? Yani tij dihat me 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 belo dikir. Yani me xizmet millet dikir wê û derê ev xware dikir. Em bên wextê alîkarî, em bên wextê esnê mûsûma tê işte no te dî hinga alîkarî ji miletê gund hate belavkirin. Wextê min derdiketin alîkarî milet îtîrad derdiket lê na. Na. Di dibin alîkar. Erê. Nanê megiya bi hal dikin. Kes mesela ne ew nedibî, kes mesela ne ew kes ne ew nedibî diqerî. Ne diqerî. Na. Derdiketin. Yanî em bên hê zêdetir piştî wê yek carê diçû Efrîn te niha te carna karî xwe xeyrand lê ema na te Na mesela rûyê şixilê min tine ev bîm ev alî kar. Te çi kar wê demê dikir? Bi xwedê cabolê dişixilîm. Ji xêrî cabolê? Xecî çavolê öyle öyle ra. Erê hundir komînê de. Nokta eskerî me diçî av tije dikir. Erê. Yani nokta ki ew mesela nokta ew ew nokta ew nokta ew ew me diçî av tije dikir ki yani Niha ez pirsekê bikim. Wextê wê demê te dî hêdî hêdî zimanê kurdî jî derket di wextê Efrîn de. Niha di Cindirêsê de milet îtîra derdiket ena meselen piştî ew qasa zimanê erebî pişta bû zimanê kurdî zimanê dayikî jî em zanin esas e. Qiçkî xwe dişandin îtîra ca hembû lê na. Na. Diçûne ji xwe re. Lê diçûne. Diçûn dihatin. Yanî zarok hejmarê zarok pir bê wê demê wextê diçûne. Xwedê pir bîne. Ti carna tu pê difikirî tu bielimê ji xwe re zimanê kurdî. Xwedê min di ew min dixwest ew bin bielimim. Bes bes ez nediçûm. Tu nediçû. Wextê de tune bû lê te nikanî. Na na min nikanî. Te nikanî. Yani em bên wê demê te dî yani di hesnê rejîmê de eno berî şoreşê wê demê rejîma Be'es de hinekî yani zêdetir siltê xwe hebî. Yani ferq mabênê wênê û ferq mabênê jiyana di hundir rejîmê de û jiyana di hundir şoreşê de çi ferq te de hebû? Xwedê ferq ferq tune bî. Yani Yani em bên ferq te nas kir yani noka em bên alî rejîmê de yani hinek em bên venehesayî te hebû. Te niko bi zimanê xwe deng kir te niko de. Hezî tu nebî. Erê. Erê. Hê zêdetir. Yani me wê wê me mesela wê çaxle nevrî deng kir kirmancî der. Ve eydê xwe mesela wek Newrozê wek konê hane vehesayî pîroz bikir. Erê vehesî. Me îda xwe evra dikir. We dikir. Niha piştî em bên piştî şoreşê Rojava. Niha te nedigotin nixwaziye ev şoreş ji ber de hij mêj de dest pê bikiro. Erê. Nonê nonê yeka ko nonê yeka ko yeka ko berê rintire. Naka berê rintire. Yani em bên milet artık gişte astê nasbûnê û der. Teyib wek nêrnê te li ser jinê çi ye? Jin hîro di hundir şoreşê Rojava de cî xwe girtiye, kar û xebat dike. Yanî jin em bên dastê Rojava de di vê şoreşê de kar û xebatê xwe jî dike. Yanî di wê demê de wek em tê zanin jin tenê ya mal bû xwedîkirina zaroka bû. Bi xwedê karê mal jî dikerin. Erê. Nanê nanê me ev re hore dikir. Em yek bîn. Dervayî wênê mesela di hundir saziya de. Yani nêrînê te tu wek însanekî tu wek mêrek. Yani nêrînê te te ser çi be yani îro jin karî xwe li kilekê mêrekî din di hundir sazî de bike. Adî bî. Adî bî. Ferq tune bî. Ha yani xwe tu wekî xweş. Ha xweş bî erê. Tu yekcara diçî çalakiya mîtînga derdiketê. Xwedê çalakiya na ne diçî. Meşa derê tu kuk ne diçî? Na meşa erê. Erê işte wo çalak. Meşa diçî yani yani ew ka bo meşik der ebo etim tevî. Tu komînê xwe dibî alî kar. Lê ha. Komînê ra. Teqrîben em bên di wextê avakirinê teqrîben çi qas însan kete wê komînê û li xwedî li hev derketin alî kar bûn. Bi xwedê pir ketinê. Pir ketin. Pir ev xwe kirin ha. Û di meclisê de jî wa bû. Yani heke pirsgirêkek çêba bi hev re dibin alîkar jî ne. Niha em bên eger yani di hundir vê şoreşê de dixwastekî te kar mereqekekî te kar de hebê wê demê. Yani ji bilî cebolî û ji bilî nextê avê. Bi xwe hebî bes Bes me re ka bi horikê tem. Na. Me tim ev bi horê dikir. Yani em bên wan wek milet ziyaretê malbata derdiketin. Lê Qebûlkirinê milet çi xwest evî wê demê. Eno mesela hûn ziyaret derin der piştî ew qisa lev fikre derket. Xwedê nîv nîv ew dibî. Nîv nîv. Yani pir erênî bû lê neynî bû. No rind bî. Rind bî. Niha tu kanibî yani ji me re mesela tefsîlî wê ji me re hewl de. Mesela em bên destpêkirinê di wextê wekî parastinê xwe bikin. Wan çû bi hev re lîkar bûn we çû muzîyeka xwe kir mesela cihekî xwe cî parastinê we çû kir. Yani me hev re hore dikir. E. Yani me me mebla xwe kom dikir. Me mesela me digot ke muzîyê çêkin. Yani me hev re hore dikir dibîn alîkar hev re. Bi hev re derdiketin. Û cîranê me der gî bi hev re hore dikirin. We nobet digirt lê ema mesela we didan eyar dikir ena sibê heta bi hêvarê. 24 saeta. 24 saeta. Mesela. Em çor avro bin, sisê avro bin. Heta heta 24 saetan haftirana. Nonê nonî me der ma ro bîkî. Heke hûn diçine hûn diçine cem cîranê xwe îdin der diket. Xwedê di nav ranik mesela aciz dibîn der. Xêra aciz dibû. Manî qiçka der qiçka xwe tenê mal nêrin der wê ji bê tirs bî wê. Bi tirs nare. Yani em bên însanê mesela digot mesela darma kor. Hinek hene digotin Li korî me em nikin derên parastinê. Hûn çû vêr dibûn alîkar we wed'ê wî teqdîr dikir lê em wana. Me me dêş heta ku ew mesela korê xwe xelos dibî. Ha rê etlê wî. Paşê gisa da der. Dîsa derdiket. Yani niha karî te cebalî xweş bî lê ema wextê tavê bere dikê ser niqta bi xweş bî. Bi xwedê nanê her di xweş bîn. Him ew jî him jî me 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 avalê xwe re hore dikir der. Xweş bî nanê. Ewa. Niha zimanê Kurdî eger rojek were û bê tikê fêr bibê tu dixwazî bielmê. Tê cara ku dê tu meselen dilxwaz zor kê tê bielmê. Lê ez ê bielmim. Tê bielmê. Erê xweş e. Niha eger em bên ku tu dibê ino meselen tu niko bielmê eger zarokê te bielmin tu jê hez dikî tu kêf xweş dibê. Ku bi zarokê me Kirmancî de ew rêkin dixwînin ez çi xweş eber şor dibe. Tu fêr şa dibî. Lane te niko bixwenda fe zarokê te. Min re bielmê. Erê. Hevjînê te jî elimî zimanê Kurdî. Bi Xwedê ne pir hindik e. Ne pir. Niha em bên wek zimanê Kurdî teqrîben te dî mamoste jî hatin avakirin. Mamoste derketin. Di Cindirêsê de hejmarekî mezin derket lê na. Pir derketin ha. Pir derketin. Yani meraqê wan hebî bi elmê. Teqrîben çi qas mamoste bî? Xwedê kî nevêm çi qas e. Yani texmînen bên zêdetirî bîsta gerek hebe leno gor hejmarê Saro jî hebî ne dibê. Saro hebî. Şadê xwe girtin ne destî xwe. Te dî wê demê siya hoste bîn ber zarok de elimandin. Niha di wexta ew ê de di wexta rejîmê de wextê Newroz dihatê te dî wextê derdiketina meşo der pir kes dihatin girtin ne dixwînê ne dîşin derkevin. Di demê şoreşê de çûbûn. Yanî wextê min derdiketine meselan şevê ger hûn dimeşîn û agirî xwe hildida win bi hev re derdiketin. No. Em her çendek bi hev re bîn. Hingî wê demê xweş bî lê bi esna em bên rejîmê xweş bî. Ne wexta esna rejîmê ne vehesayî bû. Yani vehes nedane ku şeklekî vehesê Newrozê xwe pîroz bike. Yani wê demê em bên wextê Newroz de esna şoreşê de çûbî. Ferqê xwe çiqas hebî mabênê wê û şoreşê ye wê. Xwedê ferqê xwe pir hebî. Wek? Welê xweş bî. Xweş bî wê demê ne? Şeryanekê ji te pirs bikim. Destpêkirina berxwedaniya serdemê. Te dît wê demê de êrişekî hovane hat ser Efrînê. Yanî êdî milet yanî artıq nizane kî ço bike, nizane kî ço xwe biparêze. Yanî em bêjin ji wê destpêka şoreşê, destpêkê şer de heya dawiyê we û li ku derê bûn û we çi kir, we çi nekir? Xwedê dixwe derma çê bîne min malê xwe bî silav. Bes maykê xwe tişkî re bê. Min malê xwe da bî. Dixwe qeysife pir dihat li Cindirêsê em derdiketin em diçin diketin li qebû. Cema qebû hebin bînaya hebî em diketin li qebû. Zorikê min yek çûçik bî bi çêl bî yanî ne bibî yek jî yek sal bî. Nê hew jî ser avtiro bîn. Em diçûyîn ez û molê xwe danê xwe em diketin li qebû. Qebû jî ji malê min ve nêzik bî. Demê darbe disikînî em diçîn hewşê xwe me kar karmajî xwe me dikir pişî darbe me dikir me tîno me diqebû didixwar bes me nikanî mal dem rûniştane. Dixwe disa darbe çê dibe datin diket niqebû me diqebû dixew dikir. Wê qebûre jî ge rutûbê derbî tim qiçik tê de nexweş dibî demek pir çetin bî pir zehmet me derbas dikir. Heta çi heta çend roja we timê hûn diçîne mal û diçi hatine diketine qebû? Bi xwedê pir bî. Yani heta demê em derketine ji Efrîn em tim diketin qebû em diçûn. Yani wan ti carî ji Cindirêsê derneketin û nehatine Efrîn? Na em derneketin heta demê tolê ortaq me digotin eno hêriş bi giştî ya wê Cindirêsê nêzik bibî em tirsîn. Wê doxê ez û kulfetî xwe bi motorê min qiçikê xwe bi motorê kir em ji qebû derketin. Em çîn di gund re em çîn ber bin gundî Miskê û Dixalto re em diçîn derbas bîn wê gundina re yani di gund tiştine em dora diçûn. Di rêkê reîsî re nediçûn, pir derbas ser rêkê reîsî çêdibî. Em derketin em çîn gundikî ber li Qurtqiraqê em çîn derê. Cîrankî mal û derê bîn. Rekê yanî hevalê komînê ye hewş don bû li bifkî min em jî çîn tev gundî û bîn. Û paşê fatûrakê wê gunda jî ew hêriş hat ser gundê jî em çîn Efrîn de rûniştin. Û paşîn kê robî Efrîn de em rûniştin em di wir de diçîn diketin qebû em ne di hewşa do bîn. Em çi di qebû de bû? Em diçîn qebû û robî cîranî me li û derê bîn. Û lawkî min çûçik çêl bî tim di qebû de nexweş dibî. Min nikarî yekê tim dest min da yekê bimirê îltîhab qesbet sîng de çêbibî dest rutûbê qebû de û şilbînê ginde. Em nikarin derketine ber wê ji dest dengî derba û teyara qesîf em nikarin derketine. Rabî em bi hefte hefte dibir dixtir ez diçîm. Xwestiyê em ditirsîm dibir çû tirs nedat pêşî min. Min digot lawkî min dest min de bimire dişi bibe. Tirsê ne qeswe nedat bîrê nedat bîrê min. Nê wê darbena de wê de darba der dişewalê min lewî xwe dibira diçûm cem doktora em lewî xwe dibir Efrîna dihatim. Ene cindirêsê de kes nemo bî pê çaxa pir. Ene demê toliyê pir kes nemo ên em pê xwe tê de man. Ên em me ber xwe de dûr da. Ê em dihatim rê va yanê rokê em dihatim motor me re xerab bî. Ya pir tirsîm. Min zarokê xwe birin kir heyzê xwe ez çûm talî dîwarekî sikinîm. Heta kulfetî min yanê motorê xebitî û mêrkekî hat. Me re ino derê bî hot me re çêke. Saetê me motor vê xist em dişixulîn yanê çîn em herin mal. Em çîn giştin pişî qopî xwe derba dişixulîn. Têrê qebûyê em tê de xwe danîmê tê de yanî qeyse dat li wê bînayê diketin. Taqê yekê diket. Wê bînayê ji tûz bî yanî kes kesî nedidî. Gişta yanî bînê tûzî de rina bike bifatisî yanî xwe danî min tê de bîn û cîranî me tê de bîn. Û ge qeçikê pirê yûrik bîn qeçikê birakî me bîn. Îro bê dikê mon ji wir derketin em çîn bîneyek din, ket me di xelkê din, me got heta darbê pir diskine. Darbê pir sikinî bo çînkê em derketin. Dêkê mon çita çûn gundikî ber bi qet xelaqe çîn û derê. Hevalê me bî, cîranê me bî em birin û derê. Ê çûn û dere fetrokê mon poş em çîn Efrîn. Em hêriş wat û dere jî wê gundî jî çêbîn û çaxê em çîn Efrîn. Yanî me pir zehmet Di Efrîn de çiqas wext we derbas kir pişt hûn derketin? Wextê me pir derbas kir. Yanî teqrîben mehê didiyê heta yanî mehê sisiyê rû em ki derketin bi retil re yanî milet gî derketiye em di Efrîn de bîn. Niha wextê êriş hatiye li ser Efrînê yanî tu bi çi hesiyê şekê te çi bû îro tu ji malê xwe derdikevî te malê xwe hişto derdikevî? Şek yanî pir ew bî pir zehmet bî yanî min çetin bî min malê xwe bihişta. Û welatî me rê no mentiqê me ro ye yanî pir çetin bî yanî dijmin yanî pir be Xê te dî xê te dî hew teyra ro bî ser Efrînê tu bi çi fikirî çi ket bolê te? Yanî mirin hat pişt çavî me yanî me got xelis yanî em kê bimirin yanî yanî xelis dinya xirab bî wê demê jî disa yanî lawkî me hene bibî ê kulfetî me royê dest wê royê teyra ro bine li Efrîn bî ê daxa gotin teyra li Efrîn xistiye Ina pir tirsî. Min zorikî xwe kirin hemîzê xwe çûm malê cîrana. Malê me çikano kurt e, hafî me rê ke. Çûmî hafî sikînî. Me ber vê aliyê ocê Efrîn me dinirî, digot Ewreyano gil bi wana kut bi davêt, an tam davêt. Ê vê carê cîranî me dî yanî qiçikî min ê bîye der etirsîm, gor metirse yanî bed lî min re çî hat got metirse. Îşte heta kulfetî me hat paşê demê wê ji demê jî aletê jêr pir yanî ew dibî. Darba dawet. Wa gi ev di xelos kir wan gi bi hev re derketin ê ma kes nî te mo dêkê te. Na elhemdulillah xwedanê min gi hatin em gi li bi derê xwe gi birakê min dêk bifkê min em gi derketin. Yanî kes min bes birokê min yanî wê çaxê yek eskerî hevalo bî yek jî karê YPG'ê de bî. Hew jî tê de bî yanî em li wî wana pir ew bîn qeswet bîn. Dixem dayê me hatine Efrîn birokî me wê esker birîn bibî misteşfê Efrîn de bî yanî dîsa darba dişixulî em nedifikirîn em diçûyîm yanî misteşfê cem ginde. Te digot bes ez hem sekin birokî xwe sekin. Bibînim yanî tûnî ez diçûyîm yanî ne tê hewl do me Ne mirin ne tiştek ne pêşê çavê. Ne tê pêş çavê me re dêkê min dem dike digot ev vê qiçikê çûçikanî hatine bi xwe re yarim el em tişt bîn mila em tişt bibin. Tevê te tu qiçikînê xwe dixwar anîne tu ji qebû derketî tu hatî min digot zira tune. Birokî ji birokî tu birokî min va yanê qeyne ez ji wa çêtirim ku birokî min birîn bî hanekî bîye û tu li cem gende wî tişt bibin qeyne yanê ez ji wa çêtirim. Wele ez qiçikê xwe jî tişt bibin. Wele em bi hev re herin yanê min wa digot. Wî paş min birokî xwe me ziyaret dikir û ez diçûyim malê yanê wele Derketinê we ji Efrîn Yanî ekîd kesî bi rozdiqê xwe derkete tune ye. Na wekî Em wan mecbûr man. Mecbûr man. Kesî yanî wan bi çi derketin? Kesî baro lîkor bû lê makînê we hebû. Na wel ê me motor hebî. Ez û zorokê xwe û kulfetî xwe bi motorê derketin. Û malê bafikê min jî me salon girtin çûn de çûn gund ji goyê gundî jî dîsa salon girtin çûn Efrîn. Û ji Efrînê jî di ar wê retil di rêkê de em bi meşê derketin heta Cebel Ehlam. Em ji Efrîn de meşîn heta Cebel Ehlam. Di wê derketinê de di koşî çiyayê Lêlûnê de di pişt xwe se dikê yanî Efrîn orta bi rastî hew dîmena hên pîş çavê me ye. Yanî se Efrînê min ji dûman e. Te wê demê xwe di pişt xwe te nêrî te got çi? Te li Efrîn te se kir û hêstir dibarin. Yanî êdî eceb em ê vegerin lê venegerin. Wela em îne nedikir yanî min digot yanî Efrîn çi ye em nikin biftilin Efrîn. Yanî pir çetin bî me pişt xwe dina rê me didagirî me nikanî yanî tehemil kira. Kî bê rêve hadis kiriye ê qiçikê xwe henda kiriye yanî pir zehmet bî û pir bi êş bî yanî ero nikanî hewal de yanî tê hewal din qasî yanî çetin e û zehmet bî. Xwe rokê di xem derketin jî em çîn gundekî ver bin Kurzêlê Kurzêlê Cimê cem Efrîn Tirindê em çîn û derê hewşekî malê me tê bilû derê bî. Ê retil di rêkê de bî birokî min çûçik bî Got nema got retil di rêkê de got em nikarin vê qiçikê bimeşînin. Got qe nebe ez ê hem ciba helem wek nekî wî ne malê kim. Me got ziret ne me got em ê hiro ve hesin sibe de wî em ê derkevin. Ê bî wir wê din me em nikonî. Ber destî sibê tayêre robîn. Doxa tayêre dovêt sonkî tu birû. Eşqî dayîn darbê tayêre sonkî birû bî. Min dîsa ji tirsa min zorikî xwe kirin hemîzî xwe ez çûm di hewşê de em xwe kir tolidî meclê. Lêkim gor û giyan ge tayre li vir xêne ge tişt bibê qeyne me pişt me ji lêke tişt nebe qasî ne ber zarokê xwe diketim. Nizad ki zarokê xwe çû biparêze. Ha ekî tim zarokê xwe biparêze. Min digot mila bes zarokê me tişt nebe. Ê me îno nekir sibe bibe yanî sibe bî û em ji wir dimeşin ji wê gundî Kurzîlê te heta bi Cebel Ehlam em giştin û derê û mal û derê me wekî negirt û bazatînê em lê niştin bes me nizanim kî ku daherin. Me ciyê xwe nizanî îno em kê werin ku. Ev cî xwe nizanim ke em ku der û narin ku der. Piştre we berê xwe da ku derê? Me berê xwe da Şehba. Em hatin bi derê. Cîranî me pêş de hatibîn, rêk zanîbîn. Hatibîn bi derê, hatin ser rêkê me sikînîn. Em birin kirin hewşekê yanî ax, ela edim ax bî. Hefteyekê di wê hewşê de man. Ne ne hewşê ne meriv lê rûnê ye. Erê. Ne pir zehmet û çetin bî. Yanî me wê heftê de nizim çû bî. Yanî wê şekê yanî Efrîn derûd me dîye di wê heftê de me pir dî. Îro bî me çi paşê hewşek pok pişt wê haletê me dî em ketin wê hewşê. Jê şûn de jî zetî em çor meha gitin ve ev dibîn aîle. Ê şûn de malê bifkê min û malê birokê min û em va em hatin derê mixeya em xêma de rûniştin. Yani heta naka wan di kampan de ne. Heta naka wan di kampan de ne. Bi te çi qas bêjin yani hîro tu ji Efrînê derkete ji mala xwe derkete hatiye bin çadira de maye. Pir pir bêş e. Yani pes te aqlumê te vê re çûbî yani hîro ji te te aqlum tu çi qa bike çetin e. Ne te te aqlum kirin. Lê mere çi qa dibe hezira tune ye. Elmuhim qiçikî mere xweş e. Kezebê mere tûme meselen kesî mere nê elhamdulillah tişt nebîne. Yani zivistan bi we çûwe û havîn bi we çûwe. Bi xwedê zehmet e. Her dik zehmet in. Her dik zehmet in. Hovînê jî dinik germ e. Hûn qiçikê wî germê tehmil nakin. Çadir lestîk e. Germê dikişînê. Yanî tu nizanî ku de here serê xwe here. Ker kijan sersikê rûnê. Û ji vistanê zatînê sar e, baran e, herî ye yanî quçik e. Yanî li vi derê di kampê de kes alîkar bar dibe, kes xwedî li we derdikeve. Na wele bes wekî di wele heval yanî me ser dikin. Saeto hevala xweş wekî di. Yanî hew wan îhtîyac îdara zetî yanî. Îdara zetî ye. Eyo îdara zetî saeto wan xweş wekî dibên Xwedê jê razî bê. Nehiştin yanî milet bêşê yanî nehiştin milet jî bi eyê bihesê bi nezihîne bihesê nezih bihesê yanî çi îhtîyacatê ginde hebî gi jê re gi diqedimînê wekî dibê ez serkeftinê ji wan re jî dixwazim. Niha piştî hûn derketine yê derî dibistan qiçik ji mektebê xwe qut bûn vi derê dibistan hene ji we re vekirine? Erê heye û pok delal û rind û cî rind jê re çêkirine û qiçikî me derin dixwînin tên. Vehesîn derin tên em jî re vehesîn. Niha li vê derê cîran ekîd wan gil hev in yanî di hundir çadira de. Cîranê we bi hev re çûn bi hev re çûn yanî. Bi xwe di cîranê me gir rind in giş me çêtir in giş çavê serî me ne xêr e. Wek em wek molekê ne pêno hesin cîran e li eno xêr e hore dike sankî tu di molekê de ye. Yanî tu pêno hesê cîran e û xerîb e. Em herek ji gundikî ne bes em pêno hesin. Cîranê me gir rind in e. Şeş sal ne êne her cîranekî xwe molî dilê nade. Niha li vi derê hûn debarê xwe bi çi dikin, hûn çi xwe dihêjînin, kulfetî te çi karî dike? Xwedê kulfetî min dişoxilê. Çar sal e sere komîn bî li vi derê dişoxilê dikir û nika jî herezê hedîqayê qiçko ye. Yani elhamdülillah me re îdare dibe elhamdülillah ji Xwedê re yani derbas dibe. Niha wextê hege îdek tê bo te çiqas zehmet hêrû tu nika nerê ser meselan bên ino tirbit meselan kol pîrit xwe tu nika herê malê xwe tu nika cîranit xwe. Çetin e. Pir zehmet e çetin e. Wek tu dibê merîkî me re li ku dimirê em nikarin bibînin. Yek li ku nexweş dibe em nikarin bibînin. Û îdê wekî tu dibê yanî em nikarin îdê xwe bi hev re bikin li ser telefîna. Yanî daxwaz em dikin jî em bihesîn didagirîn. Yani pir çetin e, pir zehmet e. Her kes li derekê ye. Mesela wek tu dibê tirbê merî mero der em bi îd pey diçûn. Yani bi me çetin e. Eger qiçkekî te nexweş dibe toxtor derman jê re tê emandin. Erê em dibin toxtor. Yani toxtorî derê me dibe yani em derin toxtorê jî derman jî heye. Saeta îdare zetiyê xweş yani tiştî jî milet ew nake. Kêm nekiriye. Kêm nekiriye. Wekî dibe saeta wana xweş û Xwedê kerê gîndiya li erdê nexîne. Niha em bên eger em bibîsin hîro Efrîn rêzgar bûye û em kê vegerine Efrînê înşallah min di wê hêvê de ne. Înşallah ya Reb. Cihê yekem te kirê serî xwe tê here ku derê birêkiyo? Skem Cinirêsê ger malê xwe. Dikê dixwe re malê xwe. Dikê dixwe re malê xwe Cinirêsê. Em jî di wê hêvê de ne înşallah demeke nêz de em vegerin. Ne ez dibim bila ez herim bila ber qopî xwe jî bimirim. Yani xwe sî min vîrê kirî yani malê xwe. Tu şina bi malê me re? İşte axê me re ya wekî gotî cî me re lê mezin bûye. Rast. Ne wekî me re işte işte me re lê mezin bûye ho derek lê mezin bûye. Niha em dibin Efrîn, Efrîn wexta em dibin Efrînê ne Efrîn dewlemend e. Yani ji xwezayê wê, ji zeytûnê wê vi derê jî em dibînin pîşî her malekê ne pîşî xwe çandin em bin çi ji hişîneyê çi ji darê. Eceb sedemê vê çi ye? Yani wextên pîşî malê xwe diçînin. Ena ev tişto di me de yani hatî çandin. Eva çandê me ye yani em cik elîmî ne dor û bera em cik elîmî ne hişînayî çîçek a. Yani ena vê tiştî de ba hez mezin bîne. Yani dixwaze em hatin vir jî em vir jî wekî Efrîn bikin yani hişînayî û derayê. Bênê xwe pê derdixin. Bênê xwe em pê derdixînin lê nefesê xwe em pê derdixin. Yani tiştekî bi êş e bes yani ne wekî mentîqê ye. Rast. Bes yani çi em xwe bînê xwe pê derdixin. Yani daya xwe em didin xwe yani bila em tiştekî pê. Carna zarokê te ji te pirs nake no anê em li vir çi dikin? Wa dibe lewkî mezin wa dibe. Dibê em ê kî çi xwarin bo wa dibe. İşte hewa tişkê ne yeksol û hinek bê. Tê bîrê. Tê bîrê tişkê. Tiştina tê bîrê. Yani zonê mesela cindiresê em bîn em çû dayên em derketin em tima jî re hewal jî dide. Yani em çû derketin em çû derneketin. Yani dixwaze vegere dixwaze her mal. Lê wa dibe tim wa dibe. Dibe em dixwazin her mal. Belê Şerîhan yani em her derbasî malê baş jî bûn. Me hevdu nas kir û rastî em kêfxweş bûn. Yani em hevdu re jî kêf bûn, em hevdu re jî me êşê xwe jî bi hevdu re parve kir. Yani êşê me hemî yek e. Hêvî me jî ew e ku yani bi rastî îro mayîndina we di bin van çadiran di bin van kampan de berxwedaniyekî pêşî çavên alemê yani rast kes nikare vê berxwedaniyê bike. Yani heta di hundir Efrînê de yani 58 rojan berxwedan yani kes wê miletî ew milet tune kesî ku wê berxwedaniyê bike. Û înşallah demeke nêz de em ê vegerin û saeta we pir xweş. Saeta we jî xweş serkeftin bê û ji we re înşallah û Sağ be. Belê temaşevanên me yê hêja. Weke ku em dibînin di her xeleka ku me de di bernameyê me serpêhatiya malekê em derbasî malên cuda cuda dibin. Ew mal jî hemî ji Efrînê ne. Lê belê êşên me hemû yek in lê taybetmendiyên wan di gundê wan de cuda ne. Belê em bi hevdu re jî zaten me bihîst û me guhdara çîroka wan jî kir. Ew jî her tim behsa Efrînê dikin. Ji ber xeyalên wan, fikrên wan, rihê wan hemî di hundir Efrînê de ye. Hêviyên wan ku demeke nêz de vegerin Efrînê. Bi vê awayî jî em dê gihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din bimîne di xêr û xweşî de.